پکروان ملا محمد ربیعی زایناویت سالا 1930 بوو یê zayînê di gundewarê bajarê Kurmanşah de. Mawî wî 5 sal bûn fêrî xwendina Qur'anê bû ji dayîka xwe. Di sala 12 de mawî wîn 12 sal bû derbasî dibistanên olî bû. Dengê wî pir xweş bû. Sal 1969 zayînî beşdar bû di pişbirka xwendina Qur'anê de yan seraserî cîhanê li Pakistanê û asta di da anî piştî Şêx Abdulbasit Abdussamed ew jî Kurd e. Programê olî bi zimanê Kurdî pêşkêş kir di izgeha Kurmanşah de. Sal 1978 zayînî bû îmamê mizgefta Şafiî li Kurmanşah. Bêtirî 33 pirtûkî wî hene di mijarên civakî û rewiştî û olî bi zimanên Kurdî û Farsî û Erebî. Gelek cara ket zindanê ji ber helwestên wî yên tewî. Di sisiyê meha 12 de çile sal 1996 zayînê hat kuştin li ser destê rejîma İslamî ya Îranî dilovaniya Xwedê lêbe. Ev agahî li ser pekrewan Mella Muhammed Rebî'î gihiştin min ji hêla parêzer Edhem Şêxo. Spas jê re.